بۆ 30 ساڵیان نویسکاریە جیهان ڕۆژ و شانخانەیە پەیوەندێ هەموو پرتووکێ نوێ ژنوورە چاپکردن. مەزی خواست ji bo 20 salî ew ji me re qala avantaj û dezavantajên Kurdî bike. Ji bo vê em îro 3 deqeyên xwe ji bo nivîskar Cîhan Roj vediqetînin kerem bikin em guh bidin wî. Bila mijara me bi qesê pirsekê basît be. Gelo avantaj û dezavantajê Kurdî çi min? Îsal bi menasebeta 30 saliya nivîskariya min weşanên peywendê hemî berhemên weşandin. Di navê 30 salî de qada edebî de ez bûm şahidê avantajên Kurdî ên qada edebî. Misal yek şey qedîmbûna Kurdî bû, têkilê Kurdiyê qedîm bû. Du wekî herkes dizane lîrizma Kurdî, sisê folklora Kurdî û çar müzika Kurdî ku di heman müzika Kurd ku di heman demê de tesîra wê li Kurdî jî heye. û derî vî min ev jî dît wextê ku meriv bi zimanekî din nafikire dikare têkilî bi Kurdî dayne ji alî sazkirina hevoka bigirin heya alî şayesandinê û îfadeyê ve bîra Kurdî nekene. Li vê derê dixwazim minekeke pir mihîm jî bidim. Yaşar Kemal û Cemal Süreya du kesên ku di edebiyata Tirkî de pir navdarin. Hatta Yaşar Kemal di edebiyata dünyayê de jî kesekê navdar û têraqenes kiriye. Her duyan jî di hevpeyvinekî xwe de balê dane ûstûba diya xwe, tesîra ûstûba diyayê xwe. Ev jî nîşane me dide ku Kurdî û di ûstûba dê de çawa ji bo wan bûye taqet ku ûstûbê xwe taybetî bihafirinin. û heta Yaşar Kemal bahsa tesîra Abdalê Zeynîkê jî dike. û ev bo me bin moral, bo me dikarin bibin sebebê destpêkan ku gotinekê di Kurdî de heye ku dibêje ku heta me xwe nas kir, me emrê xwe xilas kir. û ez dibêjim ku em her kes ji nivîskara bigirin heya xwendebanan, lê komînera bigirin heya kesên ku dildar û xwestiyên Kurdî, hezkiriyên Kurdî lîsteyek xwe çêkin. Avantajê Kurdî çi min, dezavantajê Kurdî çi min. Heger ku em giş karibin serê xwe de bi vê re bêşinin bi mijarên rojane ê manîpuleyê em xwe ji wan dûr bikin ku çawa salên odî dihat gotin ku digotin gelo Kurdî zimanê edebî ye yan na. Gelo bi Kurdî romanteyî nivîsîn yan na. û em ji vir şûn de bêtir baweke ciddî û elmî wextê ku vê lîsteya xwe çêbikin li ser avantaj û dezavantajê zimanê xwe bifikirin wê wextê em ê gişt bi hev re bigîjin encamên gelek xweş di qada edebî de. Helbet alî gramerê em ê dêrin ser ziman zanên xwe hêja û tevê aliyê dîtir jî hinin. Mijara me di qada edebî de bû û werin ku em zimanên xwe bêtir nas bikin, avantaj û dezavantajê wê nas bikin ku ji bo ku em emrê edebiyata xwe xilas nekin.